Kertê pîşesazî yek e ji kertên pês yên pêşvebirina jêrxana aboriya her welatekî. Lê li Herêma Kurdistanê ev kerte bi yekcarî hatiye piştguh xistin û giringî pê nehatiye dan. Belku piştbestin ser hawirdekirina kelûpelên biyanî hatiye kirin ji bo dabînkirina pêtiviyên jiyana rojane ya hevwelatiyan. Li dîf amarên Rêveberiya Geşepêdana Pîşesazî, di niha de 390 kargeh li Duhokê hene, lê nêzîkî 120 ji wan ji kar keftî ne. Kargeh yê girêdayî moleta Wezareta Bazirganî û Pêşesazî ka çend me hene. Seranserî parêzgeha Duhokê me 330 kargeh yê teyên damezrandî ne. Ji wan ji vê egerê qayrana ew bi ser Kurdistanê de hatî me yê teyên 195 kar dikin. 104 rastiyayî ne kar nakin û me yê teyên nêzîkî 31 jî li dîv pêdawîstiya bazarê kar dikin. Moletê ji layê Desteya Weberhênanê bo molet hatîne dan 60 kargehên tê de her wan jî 38 kar dikin nûke, 17 kar nakin, pênc jî li dîv pêdawîstiya bazarê de kar dikin. Li dûr rêja kêmiya kargehan li Duhokê, Rêvebera Geşepêdana Pîşesazî egeran bo wê çendê dizivirînît ku wan erd nîne bo danana kargehan bihête terxankirin. Me erdê pêşesazî nîne nûke mişkîla şemiya giringtir me heye me ew ya heytê de vê gavê çend xelk têtin û taybetî yanî bi sala nî de ku dibêjin heyva êk were miraciêt me gelekin xelkê têtin sera me didetin bes me yanî niyaza hey kargeha bidanin bes me erd nîne em bidanîne ser wan de berî demekî de me kombûna lijna pêşesazî jî me ra kiribû ewa cenabê mihafizî serperiştiya wêrê diketin di wêrê jî de her eynê arîşa erdî me ya hey gelekî di Duhokê de ku jimara kargeha ya kêm bitin berawerdî li gel Silêmaniyê û Hevlêrê de. Ji layê xwe ve Serokê Jûra Bazirganî li Duhokê dibêjît, ji egerê qeyrana darayî hikûmeta herêmê neşiyaye palpiştiya kertê pîşesazî biket, belku berovajî bac li ser wan zêde kirîne. Her dîsan têkçûna peywendiyê di navbera Hevlêr û Bexda de û nebûna bazarî bo berhemê kargehên Duhokê bûyne eger ku gelek kargeh bihêne dayêxistin. Hikûmeta herêmê dabînkirina kehrebê bo wan kargeha bi nirxekê gelekê giran bî, neşiya gazwaîlê dide wana bo muwelîdê di wan kargeha. Her wisa ji ber qeyrana darayî hikûmeta herêmê di rêka banka pîşesazî neşiyaye ku weko qerz bidite van kargeha ku amîrê dinî an mekaînê dinî bînin bi xwe. Bazarê giring ji destê me de çûn wekû bazarê Mîsir, bazarê Iraqê gelekê giring bî. Yasa tranzêtê me nebû ku mal ji Duhokê biçite welatê dewrûberê di Iraqê. Ev hokarê tenê ku neşiya pîşesazî li Duhokê berew baştir biçit. Sererê wê çendê ku Duhok devereka stratejî ye û ya zengîn e berhemên çandinê û ajalê ku dibine kerestên xav û destpêkî bo pîşesaziyê, lê jimara kargehên heyîn gelek kêm in û berdewam jî gefa dayêxistinê li ser e. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.